Partiyanu heye Özgür Özel li gel notu yek parlamenteran ji CHP îstîfa kir û daxwaznameya damezrandina partiyanu îmze kir. Serlêdana damezrandina partiyanu ji aliyê rayedarên parlamentoyê ve birin Wezareta Karê Navxweyî. Piştî biryara betalkirina mutlaq serokê CHP Özgür Özel ku awayekî demkî ji wezîfeyê hatibû dûrxistin li gel notu yek parlamenterên din ji partiya xwe îstîfa kir. Di vîdyoya ku wî daxwazname îmze kir de Özel got bila ji bo welat, ji bo millet û partiya me û hemûyan sûdmend be. Piştî îmzeya Özel daxwaznameya damezrandina partiyanu ji aliyê rayedarên parlamentoyê ve birin Wezareta Karên Hundir. Komîteya damezrîner a partiyanu wê di saet duan de li Quluba Anadoliyê bi serokatiya Özgür Özel bicive tê payîn ku Komîteya damezrîner di civîna xwe ya yekem de serokê partî û organên partiyê diyar bike dû re jî rêveberiya parlemenî hilbijêre.